بسەدەما بکارئانینا مازۆتا گۆژبەترۆلە خۆجهی بە ئالاوێن پاشکەتی دەردەکەوێ و نەپەیدابوونە رافینەرێن بەترۆلێ لە ناوچەیەن کوردی ڕۆژئاوای کوردستانê bi dihan kesan jiyana xwe ji destan û bi sedema vê mazotê berî çend rojan 6 kesan li taxa mehmeqeya li bajarê Qamişlo jiyana xwe ji destan. Dê û bav tev de çûn û du kur û dike çûn. 6 kes çûn. Keçika filîtî sefa ewilî bû. Berî wêna berî hedisê bi nîv saetê. Bavê awaniya malê dimeyzênin û digo baba dendik dixwarin û mama xuyaya mazot ji bin soba hatî xwar. Diya wêna paqişt ke mazotê wana û bûye du. Hatine fetsandin berî got bişotin. Ber got laşê wana netebîyî bû. Ji ber got bi alavên paşketî madeyên sûtemeniyê ji petrolê tên feqetandin, bêhtirî caran rêjeya benzînê di nav mazotê de zêde ye. Lewma dibe sedema şewata gelek malan di dema gotsobeyên xwe pê dixin. Veqetandina neftê bi alavên bîdayî tê veqetandin ji hevdû deriya kelandina petrolê ve ew kelandina hene di hundirwê kelê de wek hevîk ji derecatê heraretê çê nabê ji ber vê yekê jî benzîn û gaz tev li hev dibe û carna jê mazot û gaz tev li hev dibe û carna jê benzîn û mazot jî tev li hev dû dibe. Diyara got 3 salên dawî de mazota Sûrî û ji ber dorpêçkirina navçeyên Kurdî ji rafînera Banyas û Hims nema tê deverê. Lewma xelkên deverê ne çar dibin vê mazotê bikar bînin. Ev sebeba mazota Sûrî nema tê mentika şerqî ji berî 3 sala de piştî şoreşa Sûrî dest pê kir û ev rêxistina Daeş û Esulîyîn hîsar li ser mentiqê çêkirin û cêgin nif cê derdikeve bilexes wek mentika dêrê û menatiqê din nema derket. Di vê meha dawî de tanha 10 kesan bi sedema bikarîna mazota xwecihî jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî dest û royê wan şewitîne. Bikarîna mazota gojbetrola xwecihî tê veqetandin û nepeydabûna mazota kwalîtî goj rafînera Banyas û Himsê nayê navçeyên Rojavayê Kurdistanê hem jî çareseriyeke ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê got karûbarê wanekê birêk û bêk dike û hem jî kêşeyeka got bi dihan kes û malbat bûn qurbanî û rastî şewatê hatin. Aştîtî jê rû da